Tîma hevrêzkarên bersivdanê amarên qurbaniyên êrîşên rejîma Esed û Rûsiyê li ser deverên li Bakurê Sûriyê ji destpêka proseya leşkerî ya rejîmê li ser Bakurê Sûriyê û heta niha diyar dike. Di daxuyaniyekê de tîma hevrêzkarên bersivdanê eşkere kir ku rejîma Esed û Rûsiyê di armanckirina bajarê Idlibê û gundewarên wê de berdewam in û rojane Bajar û bajarokên li Bakurê Sûriyê têne armanckirin. Di encama wan operasyonên esmanî de bi dehan qurbanî navbera kuştî û birîndar dikevin û got, Di hefteya borî de di encama wan êrîşan de bêhtirî 60 welatiyên sivîl di nav wan de 14 zarok hebûn, canê xwe ji dest dane li gel birîndarbûna hejmareke kesên din. Hemanê daxuyaniyê da zanîn ku ji destpêka operasyona leşkerî ya rejîmê li ser deverên li Bakurê Sûriyê ango ji destpêka Sibata borî ve û heta niha zêdetirî 833 sivîl di nav wan de 236 zarok jî hebûn canê xwe ji dest dane. Derbarî hejmara derbederan heman tîmê di raporta xwe de belge kir ku ji duê Sibata borî ve û heta niha bêhtirî 89,144 malbat derbeder bûn û berev deverên aram ve çûne û da zanîn Ev e pêla derbederiyê ya ku li Bakurê Sûriyê rû dide, mezintirîn pêl e ji destpêka şoreşa Sûriyê û heta niha. Dema hevrêzkarên bersivdanê di heman raporta xwe de bal kişand ser berdewamiya armanckirina bajarê Idlibê û gundewarên wê ji aliyê rejîma Esed ve ji aliyekî û balafirên şerker yên Rûsî ji aliyekî din ve ku ev her du alî bi berdewamî û bi awayekî zindî û rasterast li sivîlan armanc dikin û fişarê li wan dikin di riya van êrîşan de. Da ku dev ji mal û milkên xwe berdin û berev deverên di bin kontrola rejîma Esed ve biçin. Di dawiya daxuyaniya xwe de tîma navborî got, Ji dema ku şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê Girbidirton dest bi karê xwe kiriye û heta niha bêhtirî 650,000 sivîl ji bajarê Idlibê û kampa Rukban û ji hin deverên Rojhilatê Sûriyê derbeder û koçber bûne. Bi ku şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê heta niha tu çareseriyekê ji vê pêla derbederiyê re bibîne.